Li Komeleya Niştîmanî ya Ferensa yan jî Perlemanê proje biryarek ji bo danpêdana bi cînosayîda Kurdan li ser demê Be'siyan li Iraqê hate pêşkêşkirin û deng li ser hate dan. Serokê Partiya Yekêtiya Demokrat û Serbixweyan ku fraksiyona wî tenê 19 kursî ji sercemê 577an hene bi xwe bawer û di 10 xulekan de proje biryar pêşkêşî 27 parlamentarên berhevbûyên kombonê bûn kir. Merci, Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, chers collègues. D'abord, je veux remercier. Piştî Lagardî waneyeke kurt ji dîroka derdeseriyên Enfal û kîmyabaran û komkujiyên Kurdan li ser destê Be'siyan daye hevkarên xwe daxwaz kir evan tawanan bi cînosayîd bipejirînin. Chers collègues, mettons cette soirée à profit. Hevkarên birêz, bila em sûdê ji vê civînê bibînin da ku arasteya berovajî bikin û rastiyê weke heyî bibêjîn. Cînosayda li dijî van qurbaniyan hatiye kirin nas bikin. Ez bawer im ku heqekî Kurdan li ser me heye. Di serî de jî ji bo dîrokê. Ji ber ku dema ev cînosayda hatî kirin nas bikin. Ew baştirîn rê ye da ku ev yek dubare nebe. Nûnerên fraksiyonên din û bi taybetî jî ya partiya Serokkomar Macron ku Kurd bi dostên xwe dizanin, xwediya 268 parlamentara ye, li dijî mafên Kurdan li Iraqê nîne, lê li dijî biryara cînosayîd nasandinê ye û bêyî wan îmkana pesendkirinê nîne. Li dervê hola serekiya kombonan û her di nav perlemanê de, Çiya û Şukrî ji kesûkarên qurbaniyên Enfalên Behdînan in. Gotûbêjê dişopînin. Ew her du ji wan Enfalbûyane yên di sala 1989ê de bi harîkariya xanima Mitterrand hatine Ferensa. Her zû wan hest kir proje biryar nayête pesendkirin. Bidayete destpêke nîka dê şûl hête şarandin hem li sêna destpêkeyn û hem li perlemanê jî carekayî tirê dê hewl dayîn gel grûpên perlemanî bes ba întixabat nêzîk bûn yê serokatiyê û perlemanî. Ez bawer im dê hête veguhastin bo piştî întixabata bes em dê karê xwe berdewam bîn li ser. Em desta jina dahelîn. Qazanca me kirî îro ke perlemanî sehbet ser hate kirinê bû ew cara yekê ser cênosaydê. Her gengeşa basê cênosayda gelê Kurd li perlemanê Fransa bît tiştekî gelekî giring e bû me. Rast e belkî di rojê dahatî de belkî di mehê dahatî de pitir kar li ser bikin. Meselek siyasî ye bêguman Fransa gele peywendiyê xwe bi welatê kendavî hene û biryareka zî bi zî yanî nahêt kirinê wekî hemî cînosayda bi rastî têkelî û peywendiyê dîplomasî ew êdî gelek kar têkirinê ser vê biryarê den. Dîsa çijê nederketiye û hewl û tekoşîn û xizmet û ew êdî em berdewam în heta ku dest biryarek wasa bi dest. Piştî kombûn bi dawî hatî û proje biryar nehatiye pesendkirin, Lagarde tûre û aciz derket û rexne li fraksiyona partiya Macronî girt ku di berjewendiya gelê Kurdê ew dibêjî dostê wî ne, deng nedan. Min komünîst dîtin ku cînosayda Kurdan înkar kirin, tevî ku ew dibêjin ku berevaniyê di ber mafê mirovan de dikin. Min zorî nedît. Lomar ber bi pêş û modem ku red kirin cînosaydê nas bikin. Tevî ku wan gelek gotinên spasguzariyê derheqê Kurdan de gotin. Lê ev spasguzarî nagihêje asta naskirina cînosaydê ku ji aliyê Sedam Husên ve li dijî Kurdan hatiye kirin. Her wiha min hikûmet dît ku bi rastî şerm dikim dema ku dibêje divê hikûmeta Iraqê vê baweriyê bike û divê em li bendê bin heta ku rojekê Iraq cînosaydê nas bike. Ji ber ku li vir li Komeleya Niştîmanî me cînosaydê li dijî Ermeniyan ji aliyê Tirkiye ve nas kir. Em neman li benda hikûmeta Tirkiyê. Bi tenê 51 xulekan xistine rû gotûbêj û dengdan li ser proje biryara komkujiya Kurdên hêşta metirsiya kuştina bi kom li ser e li Iraqê hate dan û ew biryar nehate pesendkirin. Di proje biryara nasandin û danpêdana cînosayîda Kurdan li Iraqê ku berî sala 2003 vedigerîte ve û li ser hukmê Be'siyan bûye jî dîsan jî. Ev Kurdên bedbext û bêdewlet bûne qurbaniyê layenên siyasî yên Ferensa ku beşekê wan ji derveyê hikûmetê bû, proje pêşkêş kiribû û aliyê din di nav hikûmetê de ye û dostên Kurdan e. Ji ber ku projeyê wan nebûye, di berjewendiya evî projeyê de deng neda. Zinar Şîno, Rûdaw, Parîs.